Dayikê me va dayikê niha li hene rûniştî li Bakurê Kurdistanê di mala xwe de çalakî çêkirin. Dewleta Tirkî faşist çû ew her sê dayikî ji wê çalakiyê rakirin. Yanî mana wê çi ye? Wata wê çi ye? Mana wê, tesîra wê heye, feyda wê heye. A em ê ji Umam Mutehîde re jî dibêjin. Em ê dibêjin hewe hiqûqil însan derê xistiye. Hûn dibêjî mafê însana me derê xistiye. Hûn dibêjî filan made heqê filan însan ye. Heqê vî teyrik û heywanî heye. Gelo 40 milyon Kurd yanî hewe pişta xwe dayê ne ne hûn bicebîne însan in ev mirov in ka heqê va însana yanî dewleta Tirkî hedefê wê çi ye, bernameyê wê çi ye, armanca wê çi ye, armanca wê tetrîk e. Tetrîk çi ye? Tetrîk dixwaze dixwaze Rojhilata Navîn hemî bêxe Tirk. Da çawa dewleta Osmanî ji berê dewleta Osmanî ji berê 400 sala welatê Ereba hemî îhtîlal kir û nav de Kurdistan jî îhtîlal kir, niha dîsa Erdogan vê dixwaze. Bi rêveberiya rêveberiya MHP, AKP ev her du partiyên faşîst, ev her du partiyên diktator, evên qewmîçî yanî ferqa û Erdogan nake. Hedefa Erdogan yek jê ji bona em miletê Kurd û Ereb li hevdu bikeve, Kurd û Siryan li hevdu bikeve, de ew ji ser keyfa xwe namede tevî li heviya çêkir. Û dawiya wê jê em serkeftinê ji hevalê xwe re dixwazin, em serkeftinê ji rêveberiya vî konî re dixwazin. Yanî tu ji Dêrikê bigî heta Amûdê her deh nahiyê xwe em serkeftinê ji hevalê xwe hemiyê re dixwazin, em bejna xwe li ber wan tayîne û hevalê me yê hatî vî konê çalakiyê. Kurdistan.